براستی ات جیانا خدا gelek ji gotinê bavokala hez dikim. Bavokalê me çi dibêjin? Ez dinêrim di nava jiyana me de derdikevî hemberê me. Bavokalê me dibêjin bira dilê te xweş vê, bira nonê te reş vê. Tevê tişta di nava dil de dervaz vê. Wextê dilê merve xweş vê, tu nonê ziha jî bixwî, xemîn neşdera. Wextê nava dilê te xweş nevê, nava dilê te reş vê, tu di nava zîv û zêra davî jî wekî ku tu di nava titriya davî, di nava kelama davî. Ew xwe jî zehmet û nexweş e. Dîsa bavokalê me wiha dibêjin. Zimanê dijmin xweş e. Lêbelê nava dilê dijmin reş e. Dijmin bi zimankî xweş merwetkê bi ma gora xwe. Bi sedkê tu nikarî jê biqetî. Tu dibînî tesîra wî de dimînî. Lêbelê nava dilê dijmin reş e. Xayîntî de hey. Ew dijmin bê navdil reşbûna xwe hez dike ku tu dixe bi mangora xwe. Dîsa bavokalê me a wiha dibên. Bi rastî ev ya gelek xweşan biçû. Xulamê axê ji axê zalimtir e. Qeydê mirovkî ku yêtkî bidin desta zalim rê, tiştê mezin bînê serê gelê xwe, ew jî qeydê xulamê axê. Gelek hev ji bo ku dijmin bidê qebûl kirin, ji dijmin daha dijmintirin. Qorî jî ji dijmin daha xedarin. Wekî dinêkê evê ku xwe bifiroşî jî ji dijmin gelek xerabtirin. Bîna xulamê axa. Ew ji neyar daha neyarin. Boy xwe bi neyar bidin qebûl kirin, tiştê ku neyar neke jî ew ji neyar wî tiştê daha mestir dikin. Xewin navê av, dijmin navê bav. Av ranazê. Av tim daîm hişyar e. Dijmin jî ranazê, dijmin jî tim daîm hişyar e. Xewin jî neyarê mezin e. Ê ku mereva di dê dest xewe. Gelek can gorî ji bo xewê ji canê xwe bûne. Gihîştine şadetê. Ji wî qasî xewin jî, av jî, neyar jî bîna hevin. Rast o tim dawî rastî o. Çep o tim daîm şikestî o. Mirovê rast bel îro gelek hev nebînin, lêbelê rastî tim daîm rast e. Evê ku hez bike rastiyê çep jî bike lê rastî çep navê. Lêbelê gelê ku çeptiyê dikin, şaşiyê dikin, ew îro neşkên sivê dişkên. Ew jî viya baş bizanvin. Çep navê rast, rast navê çep. Çavêjin şaş navê rast, rast navê şaş. Herkes bi alîkî ku xwe şaye. Her mirov ji alîkî ku hez dike. Hinek ji fikr û ramanê xwe hez dikin. Hinek jî girêdarîna xwe hez dikin. Hinek jî bîrûbawîrê hez dikin. Hinek jî bi dilê xwe mezin û bi cesaretê xwe hez dikin. Hinek jî bi bêjn û bala xwe ji alîkî xwe hez dikin. Mêrê xayîn kincê ser xwe erzantir e. Mêr tenê na. Mirovê xayîn ji kincê ser xwe jî erzantir e. Kes karê wan bikirê, bifiroşî. Mirovê ku xwe erzan bikî, ferqa wî kincê ser wî ji hev du tin e. Gîraniya wî, bihabûna wî jî xasî kincê ser wî ye.